Mirovên xwedan bîr û bawerî, mirovên xizmetkar ji gel û welatê xwe re. Her çend ji nav miletê xwe bar bikin, lê her bi ked û xebata xwe di nava hiş û ramanê gelê xwe de dimînin. Îro em behsa kaniyek ji kaniyên huner û filklora kurdî li devera Dêrika Rojavayê Kurdistanê dikin. Ew jî helbestvan Mihemed Elî Henîfe bavê Salar, yek ji stûnên huner û filklora devera Dêrikê ye. Nemir bavê Salar biriya dengê xwe yê resen, gotinên xwe yên bi hest û wefadarî dinivîsande, pencemora xwe di nava kulturê devera xwe de hêlaye û tu caran nayê ji bîr kirin. Mihemed Elî Henîfa ku bi dilovan tildarî naskirî bû, sala 1953 de li gundê Dêrika Beravê ji dayik bûye. Piştre berê xwe daye gundê Tildarê û li wir neştecî bû û jiyana xwe bi rê ve dibir. Xwendina xwe li dibistanên Dêrik û Endîwarê berdewam kir. Piştî xwendina xwe ya navendî bi dawî anî, li Zanîngeha Şama paytexta Sûriyê beşê felsefe navê xwe tomar kir. Lê bi sedema guftogoyeka siyasî li gel mamosteyekî zanîngehê, her wiha hestên neteweyî û nerînên wî yên siyasî ew ji xwendinê hate dûrkirin. Û ji encamên serjimêriya sala 1962 ya ku ji aliyê rijêmên Sûriyê li ser Kurdan hatî dayîn, Regesnameya Sûrî jê hate kişandin û nasnameyek Sûrî taybet bi kesên biyanî jê re hate derxistin. Mihemed Elî bavê Salar di kar û xizmeta miletê xwe de berdewam bû û karê xwe yê siyasî jî berdewam kir û li ser bîr û baweriyên xwe nehate xwarê. Hunermend û helbestvan Mihemed Elî bavê Salar yek ji kesên ku her tim hewl dida filklora devera Botan biparêze û li Dêrikê jî ji kesên yekem bû komên filklorî taybet bi muzîk û stran û şano dîlanên kurdî damezrandî. Komek bi navê Cûdî damezrand û serpiriştiya kom û tîpên muzîkê di cejnên Newrozê de dikir. Hejmarek ji hunermendên devera Dêrikê gotinên wî kirine stran, mîna Nemir Cemal Se'dûn, Azad Feqa û Rûnî Cizrawî û gelek navên din. Helbestvan û hunermend Mihemed Elî di heştê Hezîrana sala 2011 de koça dawî kir û bi beşdariyekî berfireh ji cemawerên wî li goristana bajarê Dêrikê bi xak hate spartin. Bavê Salar çûye ber dilovaniya Xwedê, lê dengê wî di guhê hezkiriyên wî û huner û kultura devera Botan de maye û bi tîpên zêrîn navê wî di dîroka deverê de hatiye nivîsandin. Lîlav Badir. Û deminê çend cara digot bila wila te li bextê Letmî Şawîş newê.